Li Mizgeftê ya Tirbêspiyê jî Roja Kedkarên Cîhanî hatin pîrozkirin. Li wir gelan bi coşeke mezin ev roj pêşwazî kirin û gotin dê ev roj bibe derfeteke ji bo gihandina dengê hemû kedkaran. Û em gelkî kêfxweş in îro bi yekê eyarê, yekê roja karkerê dinyayê tevî û roj bo weke gelekî xweş e û îro maşallah cewê me jî gelkî xweş e, buhar xweş e û miletê me tev kêfxweş e û em gelkî mirtah in nom hatine vê kesê hanê û miletê me tev jî musalim e li vir yanî meşakil tune ne û tev jî hij hev dikin kesî eno tadîl ê cîranê xwe bike tune ye û ka ka em kurd Em daîmen em gotî niwa bi selam in dinyayê gişî de. Hatinên yanî vê îdî yanî ji bo yanî Îd el Umal em têtîn cejna kişar pîroz dikin û ji bo yanî ev şehîdê me yanî ev şerê çêbû jî em gelkî teabîn yanî gelkî westiyan em derketin pişkîm kêfa xwe em jî bikin ji bo vî yanî îro Îd el Umal e. Di vê îdê de cejna kişa em pîroz dikin. Înşallah Xwedê Teala ferec kile esîra jî veke. Em ji xwe derketine û em û malbata xwe derketine û gelek yekê eyarê xweş e. Em ji xwe derketine mizgeftê yanî yekê eyarê xweş e û ez yekê eyarê li Kurda teva pîroz dikim.